Li bajarê Kubanê hate diyarkirin go kadro û rayedarên mezin yên di nava Partiya Karkerên Kurdistanê PKK de erd û zeviyên welatiyan li bajêr desteser dikin. Jêderên Xwecihî ji bajarê Kubanê da nizanîn go kadroyên PKK û yên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD fişar û zextê li welatiyên bajêr dikin, dabidarê zorê dev ji zeviyên xwe berdin û wan ra destî hin malbatên Bakurê Kurdistanê bikin. Ew yek bi bahaneya go ew zevî beriya 100 salî, ango beriya rêkeftina Sykes Bigo, vedgere ji xwediyên wê yên rast re û ew xwedî ji zeviyên xwe bêpar mabûn, piştî go sînorê Sykes Bigo, Rojava û Bakurê Kurdistanê ji hev veqetandibû. Wan jêderan da nazanîn go kadroyên PKK yên ji Bakurê Kurdistanê hebûn û cihê xwe di desthilata li Rojavayê Kurdistanê bo berjewendiyên xwe yên kesayetî bikartînin û bi wî awayî xanî û zeviyên welatiyên Kubanê bi buhaneyên bêdestûr û rewabûn ji wan distînin û ew her tişt li pêş çavên rêveberiya Xweser û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD çêdibin bêgo bersiv ango helwesteke xwe fermî derbarê wê yekê diyar bikin. Li gorî zanyariyên berdest, komîn û komîteyên girêdayî rêveberiya PYD agahdarî ji xwediyê wan zeviyên gohatine desteserkirin dişînin û dozê ji wan dikin dev ji milkên xwe berdin û wan radestî malbatên kadroyên PKK bikin.